Ji xwe Birêz Rohat te bêtir kar û xebatê xwe di milê qada perwerdeyê de te dîtiye. Çima te taybet ev qad pêşniyar kir an jî te hilbijart ku te taybet di qada perwerdeyê de ji xwe dema ku yek radije vî barê hanê jî ev baraya ne hin dike tu îro nifşan ji nû ve tu wan perwerde dike û tu wan xwedî jî dike. Rast e. Beşê mamostetiyê ji destpêkê de jî me hecet kirê ji ber ku wek min ji te re got li cem dewletê jî me mamostetî dikir. Lê ema gava got sala 2012 û 13 de me mamostî kir yanî wî çaxê hîn wek deste ave nebûbû jî ji ber ku saziya rêveberiya xweser 2014 de hatin damezrandin. Lê ema wek qada perwerdeyê destpêkê gava ku em derbas bûn tenê yanî wek tîpa me dida wê demê yanî wek ziman û hinek rêgezê wêna hebûn. Hezkirina min ji vî karî re hebû û hem jî dema ku bû bi zimanê kurdî, yanî heta wî çaxê min xwendina xwe yê zanîngehê jî di wê demê de min sekinand. Ji bo wî ku em karibin bidin yanî. Yanî hem hezkirina mamostetiyê û bi taybet bi zimanê kurdî ev hişt ku ez yanî vî beşê hanê jî ez ew bikim. Ema piştî wêna jî piştî deh sala ew wî çaxê wek teklîf ji me re tê yanî wer erkdayîn yanî ino tê ji vî karî karê te li ber diqedê tê herê karê din tê herê karê din û bi vî awayî hat meşandin heta niha.